Mawezê Mawezê ji kî re bêjim ji kî re nabêjim Mawezê ji keç û xortê serê çêl û çiya re bêjim Mawezê ji malê xirabî re bêjim Ma mala min ê Mawezê ji kî re bêjim ji kî re nabêjim Wela wezê bêjim ciwanê me ciwanên Wela ciwanê me ciwanên Wela kirasê va ciwana hemî kitanên Wela ser delingê va ciwana Mehmediyê Siltanên Wela mala min ê va ciwana ne bedîlên ne hêwanên Wela wezê herim Kurdistana rengîn Wela ji dilê dayikê şehîda re li wî çiyayî Wela mala min ê wezê gula biçinêm tevlo wî giyayî Wela wezê bêxim bin serê Wela mala min ê va keço xorta Wela hemî dijmin nehêla Wela bibin bîko zavayî. Wela wezê ji kî re bêjim ji kî re nabêjim. Wela ciwanê me ciwanên. Wela şal û şapik li bejna wanên. Wela mala min ê sîleh li milê wanên. Wela mala min ê li serê çêl û çiyanên. Wela dikin şerê gawir û tirkanên. Wela mala min ê wezê bêjim çiya bilind e. Wela sozdara min ê wela ez te nabînim. Wela mala min ê kaxezekî ji dayika xwe re rêke deqin ez vê sibê bixwînim. Wela kize wezê bêje wextê tu şehîdî. Wela mala min ê wez nemînim. Wela wezê bêje wextê tu nexweşî. Wela dayika te hekîm e. Wela wezê çi bêjim çi nabêjim. Wela wezê bêjim şoreşgerê min û çiya bilind e. Wela vê sibê hêz te nabînim. Wela wezê hêdî hêdî herim tavro bêra bînêm. Wela wezê vî çiyayî ji neqeba xwe û şoreşgerê xwe hilînêm. Wela mala min ê wezê bêjim ava mezin. Wela ji dilê dayikê şehîda re ji xulxul tê. Wela mala min ê pêla navê vê sibekê ji kevrê qul tê. Wela kaxiza şoreşgerê min ê ketî wavê. Wela vê sibekê xwe xêrek nîne derxê. Wela ji min re bidê tavê. Wela wezê bêjim dilo. Wela dilo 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 xwelî lêo. Wela çend sala ke serokê me kewê nîva behrêo. Wela ji dilê min re nedifirê netê qefêo. Wela wezê bêjim teyro. Xwedêkî tê hêlîna xwe çêneke li ber derya pêşavê min re benê. Wela heyfo 300 mixabinî serokê Kurda herê. Wela ji dilê dayikê şehîda re bimînê milat tenê. Wela welat wazê çi bêjim çi nabêjim. Ma wezê ji keç û xortê serê çêl û çiya re bêjim. Ma wezê ji malê xirabî re bêjim. Ma wezê serokê Kurda re bêjim. Wela mala min ê ma wezê ji kî re bêjim ji kî re nabêjim. Wela emrê min 15 salê bî ciya min dengbêj bî. Erê dayika min dengbêj bî û dayika min digote min ji dayika xwe girte. Digo mesela carekî şexsek ji gundê me mir xort bî. Xort bî û ca cenazê wî hate xelkê gote dayika min navê dayika min pîroz bî Seyîd bî. Û em li gundê Pilêsî ne. Û rabî gotin dayika min gotin ka stranekî ser vî xortî bêje ev xort gelek nestêle. Rabî ciya min got. Wela ciyam go ez ê herim Şama rengîn. Wela ji dilê min re li wî çiyayî. Wela mala min ê wez ê gula biçinim tevlo. Wela tevlo wî giyayî. Wela wez ê bêxim bin serê vî xortî vî delalî vî ezîzî. Wela çiqanê nebî zavayî. Ev dayika malê got ewelê min ji xwe re jê digirt. Emrê min 15 salî bî û ez hatim ez zewicîm Dêrikê. Ev Dêrikê ez Dêrika Hemko. Ez hatim Dêrikê û vica rabîn bi dengbêjî gotin mirîk bimira şehîdek çêba. Alemê hemiya digot bêje qene welê kon bêdeng bê. Yanî kon tezî bêdeng bê. Vica wextê min digot alem hemî welê fetkirî û digiriyan. Ez keçik bîm li gund bîm. Û malbata me erdê wa hebîn û em diçûn digotin av me digot safên me digot safan. Av hebî av diherikê av zehf bî jiyana min û me xiyar diçandin me bacan diçandin mijmijê me hebîn tiştê me hebîn malbat wet'ê wê xweş bî. Em sê bira bîn em di qîzik yanî di xwe hebîn. Piştî ez zewicîm ez hatim ez nêv malxezûrê de bîm nêv malxezûrê de piştî ez cida bîm min hiş fikrê kir û min dest karê cebhewî kir min kar dikir. Ça min nas dikir ez berê de welê min hiş xêra dikir ez xêra bikim carkê min got ez ê herim pera bidim malekî xêr. Rabî hin heval min wê dê dîtin. Rabî gote min, gote min tê çi bikî? Min got ez xêra dikim. Got xêra hin ne ji hevalê me re hevalê me serê çêl û çiyan e. Min Rabî welê jê girt, keyfa min hat û Rabî zarokê min xwedê dan, min navê yekî kir Canda, min yekî kir Roken û welê min navê hevala li wa kir. Ez çûm nêv hevala ji dizî ve, ewil destpêk bavê zarokê min nedost. Û ez çûm nêv hevala û û arîkarî ba ez diçûm ez kur bîm ewil min karê xwe ji dizî ve kir. Min ji dizî ve çend sala ji dizî ve kir. Çû Ewropê de min hêdî karê xwe serbest kir. Em serbest kir û ez gelek pê karê xwe keyfxweş bîm û gelek keyfa min dihate. Wextê ez çûba mala keyfa alemê ji min re dihata û ez bista bi destê xwe li derî da min digota ez hatime. Dost ne dost digotin Yadê Gulê hatiye. Yadê Gulê hê keça min neçûbî jî. Û keyfa xwe tanîn û hevala û em diçûn û. Me gore didan hev ji hevala re û cilê şitwî me didan hev me rê dikirin çiyê. Û ez dibêjim te me mehkaron dida hev, birîn, şekir, malbat mane weda hemî tengî bî. Me pere didan hevdu. Xwedê Xwedê ji na Yekîtiya Star ava kir û me Yekîtiya Yekîtiya Stara me jî em serkeftî bîn û û yanî em pê serbilind û ser yanî em serkeftî bîn. Em diçon Pambî yanî em bêjin te arîkarî arîkarî. Em diçon Pambî, em diçon Bîqya, em çon Îska, em çon Hoka. Me zarokê xwe têlan dergûşê de welê me xweş bî, welê keyfa me dihata. Û piştî xebatê em çon ketin saziyê de. Saziya malbatê şehîda. Weke ewekî heba mesele xîlafekî em diçon ser disekinîn. Em jin bîn û hevalê zilam bîn em hev re bîn. Niha jî çi werê ser milê me em dikin. Û weke gotî serokê me neqeba çar dîwara de em dixwazin xizmetê jê re bikin û em dixwazin çi werê ser milê me serçava. Emrê min 55 sal e. Ji xwe min emrê xwe neda xuyakirin 55 sal e. Kevin kevin wextê em çûn destarhêrkê Me da start hêra. Erê. Me da start hêra me digot Xezala minê delala minê hey bihêre secar bihêre. Xezala minê delala minê koçer çone zozana. Xezala minê delala minê konê reşê vedane. Xezala minê delala minê singê kona kutane. Xezala minê delala minê şivan çone berpazî. Xezala minê delala minê bêrîvan çon bêrîyê. Xezala minê delala minê rabem herin pêşiyê. Xezala minê delala minê rabem herin pêşiyê. Xezala minê delala minê de pêre secar pêre. Xezala minê delala minê mewkîye ji wê ve têyo. Xezala minê delala minê çi ji rêkî dûr ve têyo. Xezala minê delala minê rabem herin pêşiyêyo. Xezala minê delala minê çêbejnek spehîlêyo. Xezala minê delala minê hey bhêre secar bhêre. Ev bî. Yanî tu evrê bide ev hebî. Çêroka wê koçer çûn zozana, konê xwe vedan, darê xwe deqandin. Vica deqandin erebî ye. Darê xwe kutan. Vica welê. Heval aha ev e maneyê wê ev in. Û bêrîvan çû bêriyê pas çû ber şivan çû ber pas. Ev in heval. Vica wê keçika me wê keçika me bibin. Û hina wê ew ê hinê çêkin. Em ê herin ser hinê. Îca heval me digot, Here hevalê, here hevalê, here hevalê, here hevalê, gewrê bozê çav xezalê, gewrê bozê çav xezalê, te xêra kir aliyê malê, Te xêra kir aliyê malê Yadê hevala min birin Yadê hevala min birin Tê kes nizab kuy vebirin Tê kes nizab kuy vebirin Ji ava mezin derbas kirin Ji ava mezin derbas kirin Wê nawala kwîr wer kirin Wê nawala kwîr wer kirin Her hevalê her hevalê Gewrê bozê çav xezalê Te xêra kir aliyê malê Te xêra kir aliyê malê Îşev li cem mala me bin Îşev li cem mala me bin Xwe ne em malek ereb in Xwe ne em malek ereb in Sibî li ser oxira xwe bin Sibî li ser oxira xwe bin. Wextê em diçûn bûk dibirin, bûk dibirin ne? Erê. Wextê bûk dibirin me digot de rakê. Bejna blindo weyna harê rakin. Bejna blindo delalê Texra kir tara gundo weyna harê Texra kir Tara gundo delalê Del pêşiyê çêra fêndo weyna harê Li pêşiyê Çêra fêndo delalê Zîna ser kêlekê weyna harê Bozê boz belekê delalê. Û lê kir çav belekê weyna harê lê kir çav belekê delalê. Yanî bûkê bînin û bejna bilind û tar xira kir wê herê ji gundê xwe derkevê û hesp bînin û lê siwar kin çavbelekê lê siwar kin û zînê bejna zînê deynin ser hespê û zîna ser kêlek. Ev ê vajê ser dergistiyê xwe ne. He. Ez ê bica ji te re niha vê bêjim. Pane digo kurko delal wela were mala lolo me carekî wela ezê dilê min o ez ê ji te re çêkim lolo savarekî Wela Xwedê wezê donê malê hemiyê lê kim Wela wextê donê malê têrê nekê Wezê xwe bavijim toro bextê lolo cîranekî Wela wextê cîran neqedê Wezê xwe bavêjim gera li binya mala dibêjin gera Evdo lolo bi carekî Wela kurko delal here here lolo min be bi xwe re. Wela wezê giyayê mêrgo kaniya biçinê ji hespê te re. Wela wextê dinya alemê ku ev kiye bije. Wela do mama min e me aniye ji canê xwe re. Wela kurko delal here here welatê xerîbiyê. Wela ezê dilê min o min ji bîr neke. Wela min bike gustîlkekî zêro zîvo Wela li tilya xwe ke Wela wextê tu çûyî welatê xerîbiyê rûyne Wela keyfa dilê xwe pê veke Wela kurko delal were mala Wela ezê dilê min o were mala Lolo me hêdîka Wala bavê min o derî veke Wala vê sibekê ser tilîka Wala wextê bavo biraka gwewkiye Wala wezê bêjim şevê dî kitka şîn bî Wala nîvê şevê bazda ser çêlîka Wala kurko delal were mala Wala ezê dilê min o were mala Lolo me mêvanî Wala bi Xwedê wezê ji te re çêkim Wala wî berxê li dîv beranî Wala wextê bavo biraka go ka berxê dîv beranî Wela Xwedê wezê bêjim seba bêşvanî kor bî Wela Xwedê ji çolê nanî Ev jî dirêj e bes Xwedê bê nam diçike. Berê bêjê keçiko xorta hiş hev dikir. Bêjê babê wa wa nedida, birayê wa wa nedida, wa dibî mane'ê wa. Bêjê vica rabî çû eskeriyê, ew xwe mitimam nekir ji ber bêhna xwe, ew xwe dirêj e. Bêjê vica çû eskeriyê, bêjê vica gote Mektûbekî ji min re rêke. Erê, çîrok e û xwe. Mektûbekî ji min re rêke. Were mala me mêvanî ez ê ji te re berxekî çêkim. Wextê babo birayê min got ka ew berx, ez ê bêjim yanî şivan kor bî ji çolê nanî. Û wextê tê werî berê savar qedir bî. Savar qedir bî. Ez ê ji te re savarekî çêkim, ez ê donê malê jî hemiyê lêkim. Wextê donê malê têrê neke, ez ê xwe bavijim toro bextê cîranekî. Wextê cîran neqedê, gerek biniya mala, dibêjinê gera evdo bicarekî. Û her dibêjê. Û bêjê here here min be bi xwe re. Ez mane piçekî welê ez. Here here min be bi xwe re, ez ê giyayê mêrgokan ya biçinim ji hespê te re. Berê hesp bî. Wextê alemê guev kî ye bije do mama min e me aniye ji canê xwe re. Û here here min ji bîr neke. Min bike gustîlkek û zêr û zîv min tilya xwe ke. Wextê tu çûyî welatê xerîbiya rûyne keyfa dilê xwe pê veke. Hewa lê dibêjî. Ev dengbêjî gelek baş e. Yanî te tişta xwe, tiştekiya xwe torasî tu ji bîr nekî. Tu yanî niha tu cilekî hilî, mesele tu cilekî hilî, tu bêjî ev ya min a hinga ez keçik im, zarokê te hijê dikin, derdorê te hijê dikin, cîranê te hijê dikin, kurê te hijê bike, yanî kurê min hijê bike ha welê. Eh, her tişt welê ye. Dengbêjî gele baş. Heval Sozdar keçekî jîr û zane bî. Keçekî bi aqil bî. Dayîmen çi digot? Digot tiştek tiştek ji dayika min kêm nîne, bas dayika min bibe dayika şehîda. Min navê yê kirbî Sozdar. Hinek bîn miarid û bîn got navê divê ne Sozdar bê, min navê kir Sozdar. Rabî çû çiyê jî got divê navê min navê dayika min min kirî ev nav bê. Ev nav li ser min bê, ez vî navê. Zanî çawa bî heval Sozdar? Zarok bî, kiçik bî, bi aqil bî. Gelekî zekî bî, gelekî bi aqil bî. Serok dibêjê, bijî her malekî du dijmin tê de ne. Dayik û bab dijmin e, navê kezeba wa herê. Min kar dikir, min diviya ez bim ciya şehîda, wextê dibî bara kezebê zehmet bî. Û hal vî serbanî dixwend. Digo yadê min divê ez şehîd bikevim, min digo keça min xwe serban de bavêje min tê denî şehîd. Yanî ez her mane yanî mo divê zarê mo herin mo lê navê mo şehîd mo navê şehîd bikevim. Heval sozdar hiş xwîşkê xwe dikir. Hiş birayê xwe dikir. Hiş cîrana dikir. Û gelekî qenc bî. Xîlafekî min û babê yê çêba em levtanî. Zarok bî welê bi aqil bî em levtanî. Carekî diçê herê baran e, cihê me hemî herî ye. Cihê me hemî herî ye û lê cihê me ne xweş e. Diçê herê ha vê dere ha qene herê medresa xwe. Eh, herê mekteba xwe. Rabî bavê wî jî ji xwe re dişixulê, li cem yekî kehreba dişixulê. Navê wî Ziyad e. Diçê ber bara bavê xwe disekinê, ne ber bara bavê xwe, ber bara camêr disekinê navê Ziyad e, mielimê bavê wê ye. Bêjê here baka bavê xwe bila werêm here şixulê xwe. Dibêjê na. Bila ji medresa xwe neexrim, bila şixulê te tu şixulê xwe biexrî. Heta niha ew camêr behsa heval sozdar dike. Heval sozdar medresê de Istazê wê digot ne tilabe li cem min, midûr e li cem min. Digot hingî aqil e. Herbî bî, mêranî bî. Digote ya dê ez diçim, ez welê rast diçim. Ez ne welê fetkim ne welê fetkim. Qene tu pê me serbilind bî. Tu pê me serbilind û serfiraz bî. Û zarokiya wê wê got bazê şixulekî bikim. Digot divê hîn hemî derkevin, divê hîn hemî derkevin ez şixulê xwe bikim. Divê şixul hemî welî yanî dixwest şixul hemî hêviya wê vebî. Û xwe hekiya wê nexweş ketba ew çû bin serê xweha xwe û birayê xwe. Babê wê çûba şixul dima hêviya babê xwe heta babê şixul werê xwarina babê xwe germ kê deynê ber. Û gelekî elhemdullah zane bî û fehman bî û bi aqil bî û paqij bî û 2012 şehîd ketiye. Şemdîna şehîd ketiye. Xwedî ji wextê ji min re gotin yanî giran bî ez di rojan nexweş ketim. Yanî ez bijim te şehîd sozdar e welatparêz bî. Hiş medresa xwe dikir. Hiş xwişk û birayê xwe dikirin. Hiş bavê xwe û ciya xwe dikirin. Navê dayikan pîroz bî carkî çû şixulê ciya min kir û kir kehrebê girt. Kehrebê girt ciya min got mane hingî tu germ diçî şixul. Di gola pîroza Emer hate heqê min nadî min. Welê zanî biştexlê. Wextê çû cem dayika min, dayika min got basa te dikin ji me re qebîl nake. Wextê dihat vê dê gelekî yanî welê fikra kurdîniyê gelkî serê wê de bî. Heta hiş cîrana dikir. Heta cîrana şixulek kiriba çû arî wa. Digota xelk guneh in. Û yek hatba mala me merd bî. Sehnkê xwe tijî dikirin, hingî tijî dikirin dirjan. Wextê biviya xirada bînî tiştê wê dirjan rê de. Me digot sozdar tu welê tu germ diçî tişta welê bî. Welê maşallah. Li mekteba xwe welê bî. Kir mekteba xwe dihat. Hema li her derê xwe elhamdulillah em pê serfiraz û serbilind bîn. Elhamdulillah em cardî pê serbilind in. Pê şehîd bîna elhamdulillah em pê serbilind in. Sozdar gelê tiştê hene bes wextê dikevê ber bara şehîda de mo molal dibê, mo ker dibê. Mektobê gelek hatin. Got ser min negirî û navêje ser min. Min got bila nê, got bes şe'ra xwe bêje, bes biştexile. Wextê ez şehîd bikevim. Rabî em çûn seqfek hebî digotin mala Ebû Welîd. Em çûn ser seqf, min got ez ê şe'ra sozdar bêjim. Dest namînin ser hev. Çav namînin girtî. Guh namînê ker. Dil namînê birîndar. Hey dêrika şirîn. Xwediya wê dehla şîn, me ji te re anî mizgîn, sozdar kete jîn, sozdar kete jîn. De rake. Rawestînin weynarê rakin. Rawestînin delalê û dê bab têr bibînin weynarê dê bab Têr bibînin û delalê û narînkê keçka bê dê û weynarê û narînkê Keçka bê dê û delalê weke çiyakî bê rê û weynarê weke çiyakî bê rê û Delalê hevrişmê serdê kêo weynarê hevrişmê serdê kêo delalê Têketî destê xelkê û weynaharê diketî û destê xelkê û delahalê û nebêjenî îne way sozdarê ne. Yehebijehenîne Kurdistan hê tejî îne way wê heyfa te ez wî hêlîne. Derakên ber xemlê û way sozdarê û deb edlînin kesk û sor û zerê û wey naharê û debînên. Tabî taşçiyê û weynaharê û deynên ser milê hevalê wê û weynaharê. Dem hatên te bênaskin weynarê dem hatên te bênaskin delalê zêra serê te qeyaskin weynarê teşmalî Baba xilas kin weynarê û em hatin te bibînin weynarê em hatin û te bibînin û delalê û Sîlehê ser milê te biedlînin weynarê û teşmalî baba bistînin weynarê û. û teşmalî Baba bistînin û dela halê Nebêje henî îne wiha sozdarê ne Hebêje henî ne Kurdistan hê tê jî îne wihay wê heyfa te Hezî hêlîne. Ev tiştê şehîd sozdar in, şehîd sozdar ne keça min tinê ye, keça vî miletê hemiyê ye.